Temaşevan hêja malbata gerîlaya Abdulkadir Ay cenazeyê kurê xwe îro wergirt û ber bi Çewlikê ve kete rê. Karwana cenazeyê HPG Ay wê vê êvarê li Cizrê ji aliyê 50,000 kesî ve hate pêşwazîkirin. Cenazeyê gerîlayê HPG Abdulkadir Ay bi navê Kot Kahraman Rodî yê ji Çewlikê îro ji aliyê malbata wî ve hate wergirtin. Cenaze vê êvarê dema gihişt Cizîrê di ketina navçeyê de ji aliyê 20,000 kesî ve hate pêşwazîkirin. Piştî girse ber bi navenda bajêr ve çû hejmara kesên cenaze pêşwazî kirin 50,000 kesî derbas kir. Xelkê Cizîrê bi slogan û bi meşeke bi heybet xwedî li cenazeyê ewladê xwe derketin. Piştî bi dehezaran kesî cenaze li ser riya Hezexe ber bi Çewlikê ve rê kir, dîsa ber bi navenda navçeyê ve dest bi meşê kir. Lê hêzên dewlete dîsa xwe li vê berxwedana bi heybet ranegirtin û êrîş birin ser gel. Şerê di navbera ciwan û polîsan de dest pê kir, hê jî li nava taxan dewam dike. Li aliyê din Însiyatîfa Gel a Çewlikê bang li Çewlikiyan kir da ku sibe bi rihê berxwedanê tevlî merasîma cenazeyê bibin û xwedî li gerîlayên xwe derkevin. Li Kurdistanê pêla êrîşan hatiye destpêkirin temaşevan hêja li Cizîrê eskeran gule berandin ser dibistanekê. Xwendekar ji mirinê filitîn li Colemêrgê avahiya bajaroka Rûbarokê pêşî hate gulebarankirin û du re jî agir berdanê. Li Şemzînanê jî bombeya deng avêtin mala rêveberê BDP yê navçeyê. Li navçeyê Şirnexê.